Cudî dema te xweş be. Agahiyên zêdetir di derbarê vê şahiya goyê were lidarxistin. Gelek kesayetê de hazirin em dibînin amûrên wan jî gelek tiştên muzîkê tê de hazir bûnin. Agahiyên zêdetir em ji te nas bikin gelo çima di vê wextê de ev şahiya han hatiye lidarxistin kerem bik. Dema te jî xweş be Aras. Ji xwe xwendekarên Peymangeha Bilind a Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê ku li bajarê Dêrikê ye, êdî ji bo bidawîbûna sala xwe yan jî kargeha havînê ku jê re dibêjin, êdî dest bi rêze konserta kirine. Bi taybet ev xwendekar jî beşê muzîkê ne. Yanî di peymangehê de sê beşên sereke hene, sînema, muzîk û şano heye. Lê taybet niha beşê muzîkê rêze konserta li dar xist. Ji xwe 25 ê Tebaxê dest bi şahiyan kirin. Şahiya wan yekemîn jî li bajarê Dêrikê bû. Ya duyemîn li bajarê Rimêlan bû. Ev jî yê sêyemîn e ku niha li Zanîngeha Rojava li bajarê Qamişlo tê lidarxistin. Yanî bi giştî di peymangehê de derdora 54 xwendekar hene. Xwendekarên vî beşî îro roj berhemên xwe yên piştî salekê derdixin. Ji xwe em bi bîr bixin jî peymangeh sala borî di heyva dehan de hat avakirin. Salek bi ser av yenî vekirina wê re jî ji xwe derbas dibe. Niha jî weke hûn pey me jî dibînin. Niha em li hola Zanîngeha Rojava ne. Li vê derê xwendekarên beşa muzîkê xwe amade dikin da ku derkevin ser dikê û berhemên xwe pêşkêş bikin û li vir jî hejmarek baş ji xelkên hal vê derê hazir e. Dîsa jî hin beşên din jî wê îsal werin vekirine. Du beşên sereke ne ku wê werin vekirin. Ez dixwazim niha zêdetir agahiyan ji mamoste Ciwan Îbrahîm bipirsim ku bi xwe hevserokê Peymangeha Bilind a Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê ye. Mamoste Kerem Kevir dema te xweş be. Serçava bi xêr hatin. Spasiya we dikin ku hûn va çalakiya dişopînin. Em dixwazin îro roj tu ji me re behsa kargeha havînê bikî. Ew kargeha havînê di hundir peymangehê de. Ew kargeh çawa ye? Çima we xwest rêze konsertan li dar bixin bi taybet ji bo beşê muzîkê? Belê, piştî qedandina salekî karê hunerê di peymangehê de, perwerda hunerî ya bi zanistî ya bi akademî, ji xwe sala yekê sê beş bûn, muzîk, sînema û şano. Ji bo ku bêhtir ev xwendekar di hunera xwe de pêş bikevin, ji bo bêhtir xurt bibin di hunera xwe de, ew meha havînê ya ku destpêka salê piştî ku em bêjin sal bi dawî bû navberek standin ji bo ku ji hunera xwe dûr nekevin, ji bo ku bêhtir li hunera xwe xurt bin, siwar bin. Ev kargeha havînê hate vekirin. Xwendekarên muzîkê 23 rojan kargeha havînê dîtin û her wiha beşê şano, beşê sînema jî wê mehekî bimînin niha ew di kargehê de ne. Piştî ku kargeha muzîkê dawî bû, me xwest em encamê keda va xwendekara, encamê keda mamosteyan diyarî gelê xwe bikin, bila civaka me bibînê ev peymangeha henê huner di çi astê de tê dayîn û bi çavê xwe bibînin xwendekar di salekî de çiqasî asta wa bilind bûye, çiqasî pêşketine. Teşwîqkirin ji bo xwendekarên zanîngehê ê ku derbasî zanîngehê bibin jî. Her wiha weke diyarîkî ji bo xwendekarên sala nû yê zanîngehê ye yê ku bekalorya standîn yanî hem xelatkirin û pîrozkirina van xwendekara bi serkeftina wa di asta em bêjin bekalorya de di amadeyî dawî bikirine diyariyek ji bo wan û yê ku bixwaze hunerî jî nas bike berê xwe bide peymangehê. Ev konser hatin rêxistinkirin 25 ê mehê li Dêrika Hemko ku peymangeh jî li wê derê ye. Bi girseyî gel bi rastî tevlî bû û şahîkî gelekî xweş hate pêşkêşkirin. 26 ê mehê li Rimêlan dîsanê bi girseyî gel tevlî bû. Konserê xwe pêşkêş kirin. Îro sihoyekê Tebaxê ye. Em li Qamişlo ne, li Zanîngeha Rojava ne. Em dixwazin ku gelê me û ciwanên me yên hezkirên hunerê bibînin, çavê xwe bibînin ku beşê muzîkê taybet çiqasî guhertin tê de çêbûye di salekî de xwendekarên me gihane çi astê. Yanî nîv em dikarin bêjin nîv nîv orkestra ye belkî hejmara we hindik e 21 kes niha wê pêşkêş bikin. Lê salên pêşiya me de wê ev orkestra hejmara we bike heta 50 kes, 100 kes. Çend rojan wê ev konsert berdewam bike? Kur û koronê hîn dizir. Niha me plan kiriye ku em li bajarên dîtir jî van konsera li dar bixin. Me dixwest em herine Kobanê jî lê pirsgirêkên derketin me nekarî em derbasî Kobanê bin. Nexwe gerek e beriya du roja me li Kobanê jî pêşkêş kiriba. Em plan dikin ku di rojên pêşiya me de em li cihê dîtir her wiha li Qamişlo li navenda Mihemed Şêxo em hewl didin ku em rêxistin bikin konserekî û orkestra xwendekarê me li wir bê pêşkêşkirin. Niha sala nû ya xwendinê dest pê dike. Du beşên din wê vebikin govend û şêwekarî. Ji min hinekî behsa pêşwazîkirina xwendekarê nû bike. Heya niha tomarkirin heye tineyê çawê di kîjan astê de? Belê niha heta niha dor 55 xwendekara navê xwe tomar kirine. Em li hêviya mufadalê ne xwendekarê ku derbasî mufadala Zanîngeha Rojava bibin yê ku tevlî vê heviyazbariyê bibin. Yê ku dixwaze beşê hunerê bixwîne dikare peymangeha bilind hilbijêrê. Îsal du beşê nû jî vedibin, şêwekarî û peykersazî, her wiha govend û dans. Yanî îsal dibin pênc beş. Ji xwe tomarkirina xwendekara heya destpêka xwendinê jî berdewam e. Ji ber ku dibe ku hinek xwendekar pê nehesabin, dibe ku hinek ji derveyî Rojava bin, li Şamê bin yan li Başûrê Kurdistanê bin, li dernê dîtir bin, kesê ku bixwaze vê hunerê bixwîne, kîjan beşê hunerê bixwîne dikare serdana navenda peymangehê bike. Her wiha em niha haziriyê hevdîtina dikin. Sisê û çarê heyvê hevdîtina va xwendekara re fehs muqabeleyê ku navê xwe tomar kirîn wê bê kirin. Şeş û heft wê li Qamişlo ew hevdîtin dîsanê xwendekara re bê çêkirin û ev hevdîtin û tomarkirina xwendekara girtina wan berdewam e. Belê. Spas dikin ji bo va. Serçava em jî serkeftinê ji we dixwazin. Hêviya me ew e ku hemî hezkirên hunerê berê xwe bidin Peymangeha Bilind a Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dêrka Hemko li bajarê hunerê. Spas ji bo. Serçava. Belê Aras bi rastî ev bû yanî armanca konsertên ku tên lidarxistin weke kargeha havînê heye ku ew xwendekar demekê proveyên xwe ji bo amadekirina konsertan dibînin. Piştî wê jî êdî şahiyan li dar dixin li bajaran. Niha beşê sînema û beşê şano jî heman kargeh ava kirine di hundir peymangehê de da ku ew jî demên pêş berhemên xwe bi awayên cuda pêşkêş bikin. Ji xwe ev rêze şahî wê berdewam jî bikine. Mamoste Ciwan hinekî ji me re behsa sala xwendinê jî kir. Xwendekarên ku heviyezbariyê Zanîngeha Rojava de ku derbasî bibin yê hez bike dikare derbasî beşa hunerê jî bibe û ew jî karibe xwestekên xwe pêşkêş bike. Niha di siyê hem sisiyê hem jî çarê heyvê êdî wê hevdîtin di navbera mamoste û ango rêveberên peymangehê û xwendekar de çê bibin û mercên ku ev xwendekar werin qebûlkirin çi ne çawa ne wê pêşkêşî wan werin kirin. Nûçegana me Cûdî Elî gelekî spas ji bona kê tevlîbûna te. Her wiha bi rastî jî şahiyeke gelekî xweş e. Tê jî îro tê de hazir bibe di vê şahiya hin de tê berhemê van xwendekarên nûhatî li zanîngehê bibîne. Gelekî spas mala te ava got bawekî zindî ji bajarê Qamişlo bawekî gel me hazir bû.